Mehmet Yavuz xwedî kimlik û nasnameya münevver û rewşenbîriyê bû. Mirovekî dozan bû. Di ömrê xwe yê 46 saliyê de gelek tişt di jiyana xwe de heband. Bi şahsiyeta xwe ya siyasî ruhê mücadeletiyê û xîtaba xwe ya xweş di dilê bi sed hezaran de cîgirt. Yavuz di sala 1973 de li Kahtaya Adîyemanê hat dinyayê. Gelek tiştên mühîm di ömrê xwe de jiyan. Yavuz di heman wextê de perwerdehkar bû, mamoste bû. Di sala 2014 de bi huda parê re gava siyasetê avêt. Ji sala 2014 vir ve alîkerê serokê giştiyê huda parê kir. Bi sifatê hem li hundirê welêt û hem jî li derveyê welêt li gelek bajar, navçe, belde, qeseba û gundan geriya dav û doza xwe teblîğ kir. Çû ku derê şopa xwe hişt. Di meydanan, konferans, semîner, panelan de yan jî di ziyaretên xwe yên esnafan de, di bernameyên xwe yên televizyonê de bi xîtabeta xwe bi feraseta xwe gelek tesîrên misbet li ser gudar û temaşevanan hişt. Li der û dora xwe bû xweşmîsal. Şop û emelên deryê saadetê yanî deryê axiretê ji xwe re ve bikikir. Dibe ku zû ji navbera me veqetiya, dibe ku hêj xizmetî wî yê pêşkeşî însaniyet û ummetê bike hebû. Lê teqdîrê îlahî wisa münasib dît. Di ömrê xwe yê ciwaniyê de koçî dar beqayê kir. Ji bo wî dav û doza wî gelek mühîm û girîng bû. Lewra dav û doza wî rastî û heqîqetek herî mezin û herî bi qîmet bû. Bi rastî şahsiyetên weka Mehmet Yavuz kêm tê dîtin. Ew însanekî baş, mislimanekî xwedî îstîqamet, xwedî nasnameya münewwer, entelektûel û dozwanekî mütewazî bû. Ji Rebbê xwe re bûbû abîd, nûmenekî temamî riayetê pêxemberê xwe dikiribû. Di rêwîtiya xwe ya hecê de îlahiya ku li ser Îslamê bilêv dikir, evîna di dilê wî de nîşanê me didi. Ew teblîğvan û dozvanek bû, ew her wa perwerdekar bû. Ew rewşa ku însaniyet tê de bû, ji xwe re kiribû derd û xem. Bi kêreke têkilî û mizakereyê her tim rewş û întibayek baş û xweş hişt. Axaftina wî ya di Kongreya Mezina Derasayiya Sêemîna Anqereyê de gelek deng veda. Mehmet Yavuz pir dixwest xwe bigihîjîne Rebbê xwe û gihaş Rebbê xwe. Tenê ne xanim û zarokî wî, hemû hezkirokên wî wê wî bi xeyrê yad bikin û bi bîr bînin. Di salvegera wefata Mehmet Yavuz de carek dinê em bi rahmet û minnet yad bikin. Xwedê cîh û mekanê te bike cenneta baqî ey Mehmet Hoca. Hayır isteyenleriyiz. Allah vekil olsun.